Bismillahirrahmanirrahim. Neşxole li va kafira mêzênin. Kafirtiya di nava xwe de eşkere eşkere dikin. Şiar û sembolê Îslamê, emrê Allah Teala ê tesetturê çawa binpê dikin, heqaret lê dikin û henek û tinazê xwe pê dikin. Bi vî hawayî kafirtiya xwe careke dî jî dane nîşandan. Yanî îş û karê van dijminaya bi Îslamê re ye. Li ser navê Kurd û Kurdistaniyê bi Îslamê re şer dikin, herba Îslamê dikin û rêz û îhtîramê ji şîar û sembolê Îslamê re nakin. Ev 40 50 sala miletê Kurd bi wan hatiye xapandin, miletê Kurd dixapênin. Armanca wa, xaya wa ye sereke ku ji nav miletê Kurd Îslamê, edeb û heyayê rakin û dijminayî. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala di derheqê van kafira de wiha dibêje di sûretê Nîsa ayeta 140 de. Dibê dema ku we bihîst ku henek û tinaz bi ayetê Allah Teala têne kirin, înkara wan tê kirin, li cem wan nenûrin. Dema ku hûn li cem wan rûnin hûn jî dibine weke wan. Yanî yekî henek û tinazê xwe bi ayetên Allah Teala, bi emr û fermanê Allah Teala, bi nîşan û sembolê Allah Teala kirin, tu li cem wan rûnê tu jî dibê weke wan kafir. Ew dibê kafir, tu jî weke wan dibê kafir. Allah Teala van kafira tehdîd dike. Dibê innallaha cami'ul munafiqîne wel kafirîne fî cehenneme cemî'en. Muheqeq Allah Teala wê kafira û munafiqa munafiq û kafira teva di cehennemê de wê kom bike. Avana li vê dirê ev PKK, HDP, YPG bê çi ye navê wan? Mesela li Kobanê yekê mijdarê de festîvalek, konserek li ser navê hunerê, hunermendiyê kirin. Di wir de çarşefa Îslamê, tesettura Îslamê, emrê Allah Tealayê ê tesetturê ku ev 1400 sal e ji roja ku Kurda Îslam qebûl kirî ve wî emrê Allah Teala têne cih, rêz û îhtîramê ji tesetturê re dikin, ev 40 50 sala ev vê PKK û HDP Vê YPG'ê li ser navê Kurd û Kurdistaniyê ev elmanî û layîqliq û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzmî bêedebî û bêheyayî û şerê xwe yî bi Îslamê re di nav Kurda de dimeşêne. Ti eleqa wê û Kurdîtiyê û heq û mafê Kurda pev re nîne. Li ser navê Kurdîtiyê Kurda dixapêne ku bi Îslama wan re, bi dînê wan re mucadelê bike. Ê ku hatine vê konsêrê. Ê ku ev konsêr li dar xistiye. Ê ku teliya wî tê de hebe û yê ku lîstikvanê ku tê de lîstina bê kî ye çi kesek û bi îmza kê û bi emrê kê û bi dilê kê li ser çêbûya hemû jî hevalê wan in tev jî weke wan dibine kafir. Yanî dijminaya xwe ya bi Îslamê re çilo dine nîşandan, neyartiya xwe ya bi Îslamê re çilo dine nîşandan, ew tesettur û çarşefa ku nîşana Misliman e, nîşana Îslamê ye, ji xwe dikin û tavêjin li erdê dixin. Ya tu kafir î, tesettur ji te re ne ferz a. Emrê tesetturê ji bawermenda re ye. Allah Teala dibê we qul lil mu'mînatî dibê ji pîrekê bawermenda re bêje bila xwe binuxmênin. Di ayeteke din ê de dibêje Ya eyuhen nebiyyu qul li ezwacike we benatike we nîsa'il mu'minîn Ya pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji pîrekê xwe re, ji jinê xwe re, ji keçê xwe re û ji pîrekê bawermenda mumina re bêje dema ku derketine derve bila xwe binuxmênin, çarşefa xwe bi xwe de bikin û derkevin. Ya hûn kafir in, kê gotiye we li xwe kin? Li xwe nekin. Hûn li xwe dikin û tavêjin û dijminaya xwe ya bi Îslamê re hûn dine nîşandan. Baş e, ji alîkî ve ku wiha bû, kafir hatine naskirin, xwe dane nîşandan, ji alîkî ve baş e. Ya îro tu ji kesekî ji dewletekê aciz bê tê çi bikê? Tê nîşan û sembolê wê dewletê, beyreqê wê tê bavêjê bin lingê xwe. Newlo belê. Tu ji taximekî sîporê te aciz bê tê çi bikê? Tu nîşanê wî taximê sîporê tu nahilgirê tu bibînê jî tê bavêjê erdê. Got reqîbê te bê. Ê kafirtiya xwe çilo dênê nîşandan hember Îslamê, ew tesettura ku hatiye naskirin bi Îslamê ve wê tavêje ji bin. Lingê xwe dixe. Hê jî miletê Kurd vana çavekî qenc li wa dimêzênin. Hatine xapandin. De bila êdî ew malayê di nava pkk û YPG'ê de û HDP'ê de de bila tiştekî ji wa re bêjin heke bila hûn ne bel'em bin, ne ayetfiroş bin, ayetveşêr bin. Mala û alimê her sîstemê layîq û demokratê ilmanî komûnîstê sosyalîst yê her partî, orgut û rêxistin û dewleta hemû jî bel'em in, ayetfiroş û ayetveşêr in. Lewra hemû partî jî neyarê îslamê ne, hemû dewlet jî neyarê îslamê ne. Ew alimê di wana de, di nav wan de tiştê neyartiya wa ye bi îslamê re qet behs nakin. Tiştikine wa yê heqlî, qenc, hebin. Behsa wê dikin lê wa tiştê wa dijminayiya mezin a ku bi îslamê re dikin behsa wan nakin. De heydê. De bila sêrî de Şêx Murşid gotina va de ya bila li hember vana gotinekê bêjê. Bê tamam dawa heq û mafê Kurda bikin ser sira ser çava. Çima hûn dijminayiyê bi şîar û sembolê îslamê re dikin? Miletê Kurd ev 1400 sal e misliman e. Hûn dibê urf û adet ê Kurda, çanda Kurda. Di çanda Kurda de rûtbûn û tazîbûn tune bû. Beriya îslamê jî nebû û piştî îslamê jî xwe qet û qet rûtbûnî tune bû. Kanî kultura we ya Hûn dibê bi Kurda re em yek in. Hûn virra dikin, hûn derewa dikin. Kinê wê avana careke dî kafirtiya xwe dane nîşandan. Malayê di nav wa de got behsa van tiştê wan nekin ew jî hevalê wan in. Eynî bê çilo malayê hemû dewletê layîq û demokrat li hesabê dewletê xwe Îslamê dibêjin avana jî wilo ne. Kafirtiya xwe carekê dî dane nîşandan. Avana çawa cesaret dikin? Miletê Kurd 90% Misliman in. Mesela hesabê Êzîdiya dikin, hesabê Elewiya dikin, hesabê hemû kesî dikin û avana hindik in jî di nav Kurda de. Çima hesabê Kurdê Misliman nakin? Mesela di kufra xwe de çawa cesaret dikin? Gelî Misliman in hûn çima bi qasî wan hûn cesaretê nabin? Yani çawa cesaret dikin ku di nav Kurdan de vê tesetura Îslamê va şîar û sembolê Îslamê bin pê dikin. Ya kesî hûn bi zorê nenoximandine hûn kafir in. Xwe nenoximênin kê gotiye we xwe binoximênin. Lê Kurdê Misliman çima hûn hal û di nav wa de hûn heqaretê û hûn şîar û sembolê wa dikin? Çima hûn rêz û îhtîramê ji wa re nakin? Gava tê behsa kafira Hûn dibê ya em ji wan re rêz û îhtîram in. Çima naxwe hûn ji miletê xwe yê Kurdê Misliman re hûn rêz û îhtîramê nakin? Hûn virra dikin, hûn darawa dikin. Dijminayiya we bi Îslamê re ye. Ew vereşandina xwe ya kîn û buxda we ya li buhara Îslamê we carekî dî we derxist. Ji alîkî ve baş e. Aferîm ji we re. We kafirtiya xwe we carekî dî da nîşandan. Dema ku êdî em ji wan re dibê bûne kafir li zora hineka çi? Ya va ew bi xwe dibêje. Ana ku qiyafetê miletekî dî, beyreqa dewletekê dî binpê kiribê, binpê bike ew dewlet nabêje yanî vaya ji min e hadizin, ev dijminê min in. Ê belê ê beyreqa îslamê jî, tesetura îslamê jî yekî ku bavêje li erdê bixe, binpê bike ew jî dê nîşandan ku ji îslamê hadiz e, kafir e. Yanî vêya fêm bikin. Guana tiştekî ku bi kurda hatiye nîşankirin, kurd pê hatine naskirin ku yek Wê nîşanê binpê bike tê fêm neke ku ev neyarê Kurda ye belê ê naxwe yekî ku nîşanê Îslamê jî binpê bike zanibe ku ew neyarê Îslamê ye. Ê neyarê Îslamê dibine çi? Dibine kafir. Yê ku Îslamê qebûl neke bû kafir. Dido dido çar dike yanî. Lê belê vêya ji xwe re zanibin gelî kafira. Kî heta niha bi Îslamê re şer kiriya, bi dînê Allah Teala re şer kiriya ew mexlûb bûye. Ser neketiya. Bavê wê ya Ebû Cehl û Ebû Leheb şerê bi Îslamê re kirin, ser neketin, mirin, aha niha di cehnemê de ne. Hûn jî hûn ê weke wa bimirin, hûn ê hene cehnemê cem wan e û Îslam heta qiyametê wê dewam bike. Înnallaha mutimmu nûrî welew kerihel kafirûn. Allah Teala muheqeq wê nûra xwe temam bike, kafir nexwazin jî, bibeecin jî, biteqin jî wê Allah Teala dînê xwe temam bike. Kafirin û her bijî cehennem ji bo kafir e.